armancên mezin seroketî dibêje ku ji bo armancên mezin gerekî giyanekî we ye mezin hebe. Di salên nodî de ketkarên wêje, şano, sinema, stran, reks û çandê ji bo armancên mezin li Stenbolê di avahiyekê de bi giyanekê mezin civiyan. Niha jî ji bo ew cangoriyên ku ji bo çand û hunera Kurdî jiyana xwe destan û ji bo hemû şehîdên şoreşê ez wê hemyan vedixwînim deqeyekê rêzgirtinê. Biranîna wan wêrî ya me ronî bike. Mêvanên hêja hevalên me ji bo me sînevizyonekê amade kiriye. Em ê anha sînevizyonê temaşe bikin. Çanda Mezopotamyê di sala 1991 de li Stenbolê Musa Anter, İsmail Beşikçi, Feqî Hüseyin Sanıç û İbrahim Gürbüz jî di nav de calî komek rewşenbîr, karsaz û hunermendên ciwan ve hata vakirin. Di heman demê de Enstitûya Kurdî ya Stenbolê jî wekî şaxeke navenda çanda Mezopotamyê hate vekirin. Nçm'Ê piştî sazkirina avakirinê ya li Stenbolê li bajarên wekî Amed, Mêrsîn, Edene, İzmîr û Rihayê jî şaxên xwe vekirin û pêşketina xwe domand. Mezopotamya Kültür Merkezi İzmir Şubemiz terörle mücadele ekipleri tarafından basılmış, çalışanlarımız dövülmüş, gözaltına alınmış. PKK ve yandaşları bir takım kitaplar bastırarak uydurma bir dil yaratmaya ve bunu alfabe diye yutturmaya çalışıyorlar. İşte sözde Kürt alfabesi. Nçm'Ê di dema ku Kurdî xedexe bûde jî her tişt kir berçavan û bi israr hemû xebatên xwe yên hunerî bi Kurdî kir.
şanoyê bi albîmên xwe bi berhemên xwe yên sînemayê li Tirkiyeyê dibin şert û mercên dijwar de li ser navê Kurdan kevneşopiyeke têkoşîner afirand. Yemin ediliyor komutanım. Kime ediliyor? Apozulara. Apo. Apo. Her yerde Apo. Orada Apo, burada Apo, şurada Apo. Brüksel'de, Washington'da, mecliste Apo. Tanrım çıldırıyorum. دخابته بیپ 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 مشغوله یانجی ناشغله Nçm'Ê bi salan li her derê ku xebatên xwe domandin wekî parçeyeka têkoşîna azadiyê ya gel tevgeriyan û bedeldan.
Can feda mecibute ey roşamın roşamın Yağmur evi şerme gelke bedir suzemmen Tarih tarih ezgi ana şiarime ezgi اگر اف چالکی هم اثر بکبه ویدی دجمن نکان بر راحتی تبگر و گندان بشوتیه ویدم نیدخنی
şerfeki neşi boz zalıma. Anajı dengemi dileyeceğim kurban evi fergani. Yen kubel suçun zindanadan ten işkence girin. Az fazla bir eki şu ana beşim ku. Konadım ben bayağı bir gitti. Ev bela aksere beda atiye encame erseke hove. Ev hesan nefreti kudrihi beda biçi biye ve birçe. Bir diktatör belir. بله میوان نجا براستی جی پشتیوان دیمانان مرو نکاره تشتکی بیشه لیبلا اوجی باش زانبن کو نچمه نتنی آواهیه که نچمه دیرو کو برخودانا 34 ساله لبر خود دومه نچمه نتنی سازیه که نچمه
denge blura agide cimo govenda saryaye. Nahaji jboku performansı ko peşkeşwe bike biçepken wen xurt koma govende ya jinen kasede.
çepikên we ji bo koma govendiya jinên Qesedê. Mêvanên ezîz, li hember êrişên dewletê divê em bi hunera xwe dengê heqîqetê bigînin hemû cîhanê. Niha jî mêvanek me heye li vê derê, bi salan nav xebatên çand û hunera Kurdî û her wa muzîkjen û her wa bi çepikên we yên xurt, hevseroka şaradariya bajarê mezin ya Mêrdînê birêz devrim demir ve dixwînim ser dike. Her wa ji bo ku ser navenda çanda Mezopotamyayê me ba birêz devrim demir kiribû lê ew bi gelek dibistana vekiriye bi wî awayî tê nasîn mamoste Şêrko Kanîwan ji vê dixwînim ser dike li ser navenda çanda Mezopotamyayê çend gotinên wan heye bi xêretî mamoste. براستی çok yemi dilerizin dilemi dike kupekup minizani boze avxasi kelejani bibim lene mümküne komurov kelejani nebe brasti jibarku geliyek beri me behevre li diroka 34 salaya Nçm'Ê ew piçek bû yani 34 sala de gelek tişt bêguman hatin afirandin me nezîde deqa me wisa kurte çîroka wê temaşe kir duê derê de gelek tiştên dîtin gelek tişt Hevalê ku niha net nav medenelê gelek hedawa di Avakirina navenda çanda Mezopotamyayê de derbas bûye me ew dîtin hevalê ku niha di nav medene dîsa me dîtin û hevalê ku wê demê pir biçûk bû niha ciwanin me dîtin ji ber wê gelek hêsê tevlîhev me bi hev re jiyan ji ber wê aniha kelecaniya me duqet bû ji kelecaniyê min ji bîr kir ez silavekê jî bidim we ez jî li ser navê navenda çanda Mezopotamyayê bi xêrhatina we hemûyan dikim hûn hemû bi xêr hatin 34'ımîn salvegera navenda çanda Mezopotamyayê. Bi rastî mirov nizane ji ku derê dest fê bike lê ji xwe me bi hev re li kurte çîroka Nçm'Ê temaşe kir me guhdar kir. Yani bi çend gotina mirov dikare bibêje ku navenda çanda Mezopotamyayê jê derka hunera şoreşkerî û azad e û dergûşa hemû hunermendê ku xwestine di dîroka têkoşîna xwe de xwe li ser vê xetê hunera xwe bi teşe bikin dergûşa wa ye. Ez bi xwe jî yek ji hunermendên navenda çanda Mezopotamyayê şanazım, serbilindim ku xwedî nasnameya navenda çanda Mezopotamyayê me. Belê me got dergûşê di heman demê de jî dibistanekê qedîm e bi rastî ji ber ku li hember polîtîkayên şer, li hember polîtîkayên qirkirina çandî yê 100 salî navenda çanda Mezopotamyayê di sala 1991 de li Stenbolê ve bu u piştirejî gelek bajarên Tirkiye û Kurdistanê şaxê xwe vekirin. Tam 34 sale ku li hember hemû polîtîkayên qirkirinê yên bişaftinê bê navber têkoşîna çandî, têkoşîna hunerî, têkoşîna vejandina zimanê Kurdî dide û mezin dike. Di nava 34 sala de bêguman hûn hemû jî şahidê berxwedana navenda çanda Mezopotamyayê ne û di heman demê de hûn şahidê êrîş û zextê li ser xebatkar, hunermend û rêvebirên navenda çanda Mezopotamyayê ne jî 34 sala bê navber hemû êrişên vê pergalê li ser navenda me didomin. Lê pêrê jî berxwedaniyeke mezin, berxwedaniyeke bi biryar dimeşe û heta roja me Mezopotamya hatiye. Îro em 34'ımîn salvegera xwe pîroz dikin. Îro em dibînin ku navenda çanda Mezopotamya bûye dergûşa vejandina çand û hunera Kurdî. Îro heke zarokê me yê 2 salî Susika zimo, tukasa xemo, egîdê cimo, şakiro û bi dehan hunermendên hilgirê çanda qedîm nas dikin. Em dizanin ku jêderka wê bingeha wê navenda çanda Mezopotamyayê ye. Îro heke ku em dikarin qala şano, qala sinema, qala müzîka
رسن یا کردی بکن دیسا بنگهاوی ناوندا چند مزوپوتامیایه ایرو هک اکادمیه مه هک دبستان مهنه بنگهاوی دیسا ناوندا چند مزوپوتامیایه جبروی دبستان که گلک قدیمه دبستان که گلک برومت جبومه و امجاره که دین شانازن کو بون خباتکاری وی بون شاگرد وی بون ماموسته وی و بون هنرمند وی از نخوازم زیاده درش بکم تشتامایی اوی حوالی من شیرکو کو بساله ام بهفره خدمتا و ناونده دکین اوی تمام بکه جاره کدن از سر ناوی خو سر ناوی نچمه و سر ناوی تفگیره چانده یا جنه و هموی ابرزاری سلاف دکم سر جاوه هاتن اری راست وقت پیشکشوان ام پردر کتن برنامه از دوریم لسر ناو میراسا 34 سال آخافتن تنی نه چوک دل مرجید لرزینه ده پرپتینه چما وقت کمد دیمنا ده جدید و ام روزانه جد جین بری کوبیجم هم بخیر هاتنه دخوازم ده شخص شهید شورش روزاواده ده شخص هنرمند باوی تیار ده همو شهیدن چند و هنر کردستانی ببیر بینم و بج ناخوال بر بیداین وان دتوینم اره هون بخیر هاتن 34 سالوگرا ناوندا چاندا مزوپوتامیای هون هر سال بخیر هاتن اف 34 ساله هون بخیر تین و شوه پیروز دکن و عاقبت لسی و 4000 ساله به که هم بخیر ورن و چاندا قدیم و سازیان که بگرتنه بکشتنه بتجرید کرنه روژه که بجی نسکنیه بهنا خو ندایه چاوا که 34 ساله فاشیزمی 34 ساله فاشیزمی قد ناور ندایه و خواستی وی زمانی تو نبکه وای دو هنرمندین کردش برکو سترانین کردی گوتنه جزال وان هاتنه برین فاشیزم یا خوکریه لی ناوندا چاندا مزوپوتامیا 34 ساله ما روشه که به کلیه که به سکنیه نا گرکو ایرو ازو حوالا خود دوریم وکی شاگرتین وان سازیان ایرو املسر ناوه میراسا و سازیه دو گوتنان دکن ناوندا چاندا مزوپوتامیا بسر کتیه لهم بری فاشیزمی ناوندا چاندا مزوپوتامیا لبر خدایه تکوشره چاندو هنرا کردیه ایجاد مگل کس دیتن کج روژا دسپیکه و حتی نها کد دانه هنجوان نهال و سالورینه لسر ناوه همو خباتکار ناوندا چاندو مزوپوتامیا دخوازم چپکه کی جبو همو کدکار ناوندا چاندا مزوپوتامیا کو کلیه که بجی دوجه برندان کلیه که بجی جاخو دانه کتن خواره کرد جاخو دانا کتن خواره کرد لبر خوددن جبر کو کرد مافدارن خودی دوز آوانجی به معنیه یادنه مگل کستیتن کودویر شهید کتن شهید نو کدکارن چاندو هنرا کردی کدکارن ناوندا چاندا مزوپوتامیا کداوه بقاسی کلیه که بجی بادل هوا نچویه وای وکه حوالا ما دوریم گوت زاروکن دمال زاروکه ده بگره حیا زاروکن ده پیچکه ده لسرانسرین کردستانی لگندو باجارین کردستانی نتنیل کردستانی همو کردین کو لسرانسری دنیا بلاوونه وای لهمبری فاشیزمی بزمان خواه بزمان کردی سترانان دبهیزن او سترانان دبیجن فاشیزم نکاره سترانان کردی تک ببه فاشیزم نکاره چاندو هنرا کردی تک ببه 34 سالوگرا ناوندا چاندا مزوپوتامیا اسپاتا و یکیه نها کو ام لچاوه هفدنرن و هر یک جمعه دما کو ام زاروک بون ناوندا چاندا مزوپوتامیا آوا بویه و آنها ام هر یک چاوا کو شوپینر ناوندا چاندا مزوپوتامیا نه امه سبیجی امه 34,000 سال دنجی لکردستان کورجی لسر کور نمینه
Eme şopinere navenda çanda Mezopotamya bin. Em ben girtinci, em ben kuştinci. Eme şopinere kedkare şehidin şoreşa Kurdistanê bin. Eme şopinere tekoşere çandu hünera Kurdistanê bin. Bivan hestan. Gerku îro bi dehan navendên çandên Mezopotamya li bajarên Kurdistanê li metropolan vebûbin ev serkeftina navenda çanda Mezopotamyayê. Navenda çanda Mezopotamya her roj xweşiktir bû, mezintir bû û bedewtir bû. Bi xwedî derketina we gelê Kurd û Kurdistanê wê ev sazî mezintir, bedewtir, xweşiktir û çelengtir bibe ji bo ku em layiqî zarokên vî welatî bin. Em ketkarên çand û hunera Kurdî li ser navê navenda çanda Mezopotamya soz didin ku kevir jî li ser kevir nemîne, em ê zarokên vî welatî bê çand û huner nehêlin. Bila pîroz be 34'ΜΗN salvegera navenda çanda Mezopotamya. Şima pero xêra me. Çepike Kurt, ji bo şêrko kanî war o devrim demir. Me di serî de jî gotibû em dîsa dibêjin neçeme ne tenê saziyeke. Neçeme ji bo parastin û pêşxistina çand, huner û zimanê Kurdî dibistaneke. Navenda çanda Mezopotamyayê mala me ye. Navenda çanda Mezopotamyayê dibistana zarokê me ye. Zarokên me pêşeroja me ye. Ji ber wê divê em zarokên xwe bişînin saziyên xwe ji bo ku çand û hunera xwe û zimanê xwe dûr nekeve. Niha jî bi çepikên wê yên Xurt koreya zarokan a Dicleyê. Bi çepikek Xurt Bire mevanen me aziz hungiş bixêr hatin serseran serçavan da hatin. Birastî vek hevalê bêjî anî ziman gotu têr nake li hemer vî girseyê hember vî kelecanê em gelek kelecanin. Hevalê me gelek tişt anî ziman. Birastî jî îşev em birehê zarokan bi vî kelecanê bi were parve dikin. Bi keyfxweşiya vî rojê, bi pîrozbahiya 34'ΜΗN salvegera navenda çanda Mezopotamyayê. Vek şahekî navenda çanda Mezopotamya em jî vek komeleya navenda çanda Dicleyê Koreya zarokan em ê îşev birehê xwe bi kelecana xwe, bi rîtma xwe zayî, stranê xwe zayî, birehê xwe em ê îşev pêşberî bibin û bi vî kelecanê jî em ê bi were parve bikin. Vek hûn jî zanin ku Koroya yekîmîn a Koma Gulam Mezra Botan di navenda çanda Mezopotamya'da hatibû Avakirina ev niş mezin bûn û nifşên nû şahê xwe wek şahekî mezin û giranbûha hanin heta roja me em jî bi vî mebestê birastî bi vî kelecanê me xwez
بقرة زاروكان بريت ما خوي خزاي إيشة بوي كلا جانه بوي بيروز باهي أمي بورا بيروز بكر بتشبك أمي خورد وبو ريت بابا خزاي قرة زاروكان
çepkên we ji bo Koreya zarokan ya Diclê. Birastî jî zaroka jî got dibêje Latif û naz e zimanê Kurdî, awazên Kurdî. Mêvanên ezîz hûn jî dizanin ku zarokên me pêşeroja me ye, bela zarokên me bi stranên xwe, bi çand û hunera xwe û bi zimanê Kurdî mezin bibin. Mamosteyên me jî kampanyeke çêkirine, milyonek zarok, milyonek pirtûk. Li wê derê devê derî stanta wê heye, malbatên me dikarin bibin alîkar, ji bo zarokên me pirtûka bistînin, an dikarin zêde pirtûkan bistînin, em bigîjin zarokan. Milyonek pirtûk, milyonek zarok. Ji bo zarokên me, ji bo çand û hunera me. Dengê stran, tilîlî û awazên zarekên Kurda, Bakur, Başûr, Rojhilat û Rojavayê Kurdistanê coş bi coş bertek da li dijî qedexe û zordestiyên dagirkeran. Ev biryar li gor tunebûnê ajdanek bû. Rêbertî dibêje ku rastiyê hilbijêrin, rasteqiniyê biparêzin, tiştê ku we hêzdar bike, wê biparêzin, belkî zehmetiya wê zêde ye lê wateya wê hêjayî hemû dinyayê ye. Niha jî ji bo ku axaftina xwe bike, hevserokê giştî ya Partiya Herêmên birêz keskin bayîndir ve dixwînim ser dike bi çepkên we yên xurt. Dayken hêja mêvanên ezîz û zarok û ciwanên delal xweşik û lewend û bi xêr hatin sersera serçavan re hatin her bijî ketkarên vê rojê vê şevê ketkar û emektarên 34 salên di vê rêwîtiya zor û zehmet da ku pêşengtiya wê pêşengê me apê Musakir ez dixwazim bîranînekî wî ji wara parve bikim ji ber ku kasekî din Koreya zaroka li vê derê wexta stran got bi rastî jî bîranînekî wî heye. Di 1992 da di bîranîna xwe da dibêje dîsa di şahiyekî Nçm'Ê da Koreya zaroka ku bi zimanê Kurdî stran dibêjin derdikeve ser dike o dibêje emrê min heftê salê ye ev zarokê ku bi zimanê me bi zimanê xwe diaxive heft salî ne. Li derdorê salonê polîsene berê xwe didawan û ji wan re dibêjin diherin win bi ser nakevin û win bi ser nakevin ji ber ku emrê min heftê salê ye lê armanca min hedefa min di rih û giyanê zarokên heft salî da dijî. Îro jî hedef û armanca vê tekoşînê vê tevgera gelê Kurd tekoşîna gelê Kurd yê azadiyê îro di rihê giyanê van zaroka van ciwana da dijî. Em zanin em li ser nirxên 34 salê li ser nirxên pêşengên yên 34 salê em îro hatine vê qonaxê û îro em bûne xwedî ziman em bûne xwedî nasname em li vê derê di huzûra we da hurmeta xwe rêzdariya xwe û bejna xwe li ser tekoşîna wan li ber tekoşîna wan dişeynin li ser tekoşîna rêzdar Cangorî Elî Temel şehîd Mizgîn şehîd Sariya û hemî şehîd û cangoriyê di vê riyê da hemî şehîd û cangoriyê ku di vê riyê da di vê riya şoreşê tekoşînê ya nirxê gelên Kir ku diparêze û dixe pêşberê gelê Kurd ku jiyanekî bi giranbiha jiyana xwe
داینه ام بجنا خوال برد تمام بروان دتوینن و هر وها اف شاهی بلا ببه دیاری جبای شهیدین تشرینه شهیدین شور روجاوا شهیدین گلین کرد باوه تیار کو سینورا هلوشاند سینورا تک بر و شانوگرا خواه زمان خواه و حلوستا خواه نتوی کردیتیه لچار آلی کردستان بلاو کر اف شاهی بلا دیاره باوه تیار و اوه که لسر شوپاوی و لسر حقیقتاوی لسر تکوشیناوی دمشینه همی خباتکار نچمه همی خباتکار چانده هر بیشی جورا کدا و پیروز به کدا و پیروز به و کدا و پیروز به امزانن تکوشینا ما تکوشینا گله کرد تکوشینا گله بندستان جار جارنا به پیوکی جار جارنا به سترانکی جار جارنا به قیرینکی و جار جارنا به لوو تفگرو به گوونده پرچد به و روح آزادیه دناو جواکه دا بلاو دبه یه هری پیشنگ یه هری ریبر کوگوت کردستان متینگریه راش روز آزادیه پیوستی اول سر آزادیه که ام تی بکشن و گله کردستان آزاد ببه ایرو لگراوا امرالی ریبلی گله کرد رزدار جلان جبو سکناوی ام تک باورن کو به پیوکی دیروکی گوت کردستان دبن متینگری و داگرکری دایه و دست تکوشینه کر ایرال کردستان ایل دنیای گله کرد بونه خودی هست خودی ناسنامه و خودی زمان لی باش بلا بزانبن همی ظالمکار و دستلاتار لهمبری وی پرگاله لهمبری وی دست داخواز و آرمانجا تکوشیه دناف حولدانه کی دانه ایروژی دل ترکیه ایل کردستانه پیواجویه کی هیا لی ام نکارن پی ناف لوی پیواجویه بکن لی ام زانن ایرو ین کو دخواستن و دخوازن هدف و آرمانجا گله کرد دخواز و آرمانجا گله کرد یا آزادیه بن پک بکن ایرو بحثا چاره سریه ایرو بحثا کردادکن اوجی بسایا شهید و جانگوری تکوشین آزادیه گله کردستان و گله کرد دوستو حاضر و سالانه و همی گله می کردستانه اف روح اف باور اف تکوشین ایرو کو بیرو باوری حلوستا چاره سریه درکتیه لپیشبری می امزانن بربرتیا ریبری گله کرد رزدار جانان و تکوشین آزادیا گله کرد و گله کردستانه نچم'Ê ناوندا چاندا مزوپوتامیا امزانه دیروکا شورشا گله کرد و کردستانه دا دیروکا آزادیه دا قناقی کی هر کی پیروز روله کی هر کی گرین لیستیا و ام هیویدار و باورن به وساسیا خو به حلوستا و بردوزی باوریا و بتکوشین و خباتا وساسیا ما و رولو رستا آزادیه تکوشینا ما و دموکراسی و پیش بکوه جبر به که 34'مîn salvegera Nçm'ê ji bo gelê me ji bo gelê Kurdistanê ji bo jin ciwanan yê Kurdistanê pîroz be bi serkeftin be bi azadî be bi azadî be bi azadî be bibînin xêr û xweşiyê da em jî gelekî spas dikin mêvanên aziz bila kesek derekê de neçe hîn ji bo govendê wextê me heye em ê têra xwe govendê bigerînin îro و همه 34'مîn navenda çanda Mezopotamya'yı Salvegera'yı behevre pîroz bikin. Ez bêmun amade ji bo govendê ne wisa? Denge we nehat dibe ku ne amade ne. Hûn amade ye ji bo govendê ciwanên me belê. Li hemberî artêşên İngilîzyan gotinekî İskoçya'ya ye. Dibêje ku her malekî İskoçyan qeleheke. مجی لدیجی داگرکریه هر چیایی کیش خوره کریه کلهک
Nçm'Ê ne tene saziyeke. Nçm'Ê denge şehit delila, tembura deste şehit hogır, denge zerdeşya şehit sevkan, kulilka azadiye ya Abdülmelik Şeyh Bekir, sipan sipana ozan sarhade Nçm'Ê. Nçm'Ê li tişrine berxuda. Nçm'Ê ew kesên ku li tişrine berxuda, şanoger bavê teyare û şanoya hêvî. Nçm'Ê govenda Sarya û dibistana apê Musa, melodiya aram Tigranê Nçm'Ê. Nçm'Ê di zindanan de qirîna şehit Alî Temel. Nçm'Ê kameraya şehit İslam û rêya haqiqatê ya Xelîl daxe. Nçm'Ê emin, Nçm'Ê Kurdistan e, Nçm'Ê mezrabotan e. Mêvanên ezîz, hûn jî dizanin. Hezar slav em ji bo wan dişînin, ew can goriyên ku her roj di tişrên de li ber bombeyan berxwe didin. Em slavên xwe ji Rojavayê re dişînin. Rojava stêrka Kurdistana me ye. Rojava sembola berxwedanê ye. Jinên me li Rojavayê ji bo jiyaneke azad berxwe didin. Jiyaneke azad weke rojeyê gotiye roja me, rêbertiyê me. Hezar slav ew jinên ku ji bo azadiyê destên xwe dihûnin û ji bo azadiyê berxwe didin. Piştî van gotinan hevalan dibêje ku plaqek heye 21 AG 731 bila ereba xwe ji wê derê hilgire ji ber ku mêvanê me wê derkevin. Her wiha bi hezaran bi salanê xebatên xwe navenda çanda Mezopotamyayê meşandine. Mêvanên me ji Stenbolê, ji İzmirê, ji Edenê, ji Enqerê îro hatin mêvanên me ne di nav wê de rûdinin. Ez çepikekî xurt ji bo wan xebatkaran dixwazim. O çepikekî herî mezin ji bo we dixwazim. Em ê dîsa bêjin milyonek pirtûk, milyonek zarok. Ji bo zarokan hûn dikarin ji bo ku hûn dest bidin piştgiriyê bidin vê kampanyayê li ber devê derî mamoste Şêrko ji li wê derê ye hûn dikarin pirtûkan bistînin ji bo zarokên xwe û heke hûn bêjin em dixwazin zêde pirtûk bistînin win bistînin em ê wan pirtûkan bigînin zarokan. Niha jî bi çepikên wê yên xurt jin ma.
Merhaba jwere, em jî 34'MΗN Salvegera navenda çanda Mezopotamyayê wek endamên Nçm'Ê pîroz dikin. Îro kevxweşin ku li ser vê dike workshopdarên mekemê, workshopdarên vê xebatê wek jin tê dikoşin û xebatên xwe dimeşînin. Pir kevxweşin ku îro bi we re ne. û berya ku anha gotin milyonek pirtûk, milyonek zarok me kampanya dayê dest pê kirin. Ji bo ku her zarok hunera xwe nas bike, ji bo ku her zarok zimanê xwe nas bike û bi çanda xwe mezin bibe, dibe pirtûka ku me ser xebatê meşandiye de her malê de cî bigire û her kesên ku anha li vê derê ne xwedî vê kampanyayê derkevin. û îro jî stranên ku em ê bêjin kevxweşiya ku em ê îro li ser ku heta vê rojê hatiye navenda çanda Mezopotamyayê li ser vê kedê û stranên ku carek din em ê îro bêjin dixwazin diyarî şoreşa rojeva bikin. Carek din hûn bi xêr hatin serseran serçavan.
Çepikên we ji bo jin ma. Hevan o zêde bela nebin em ê hîn govendê bi hev re bigerînin. Ji bo govendê xwegerm bikin. Govenda me dû dirêj e. Em mem û zîna Ahmedê xanê û qilinga Evdalê Zênikê ne. Em ji Zagrosan heta Elegezê, ji Stenbolê heta diasporayê, heta Bakur, Başûr, Rojhilat û Rojava. Em tevahiyê Kurdistanênin. Em tîrêjên rojeyên li Amarayê ne. Em mezra botanin. Em zarokên rojênin. Me bi hev re hewilda ku em bikarin ji înkara reş û ji tunehesbandina gelê herî kevinar û xwedîkeda destpêka jîna mirovahiyê bi notayan, bi kamera, bi çîrok û şanoyan cewherên veşarî mane di pêlên dîrokê de careke din raxin ber çavên mirovahiyên. Hêza me tîrojên rojê û dewlemendiya çanda gelê me ye. Pîroz be 34'ΜΗN Salvegera navenda çanda Mezopotamyayê. Pîroz be, pîroz be, hezar carî pîroz be. Gelê me hûn jî dizanin konserên me, şanoyên me, govendên me, her tiştên me tên xedexekirin. Dewlet ji hêza Kurda ditirse. Em îro dîse ev êkun hemû hatinen vê derê hêza gelê Kurd dizane. Em şoreşkerin û em ê dev ji zimanê xwe, dev ji çanda xwe û hunera xwe bernedin. Em li vê derênin. Anha bi çepikên wê yên Kurd hûn amadenin? Hevan lo? Bi çepikên wê yên Kurd hunermendê navenda çanda Mezopotamyayê. Bi çepikeke Kurd hunermendên navenda çanda Mezopotamyayê.
Cihan kakerin dünmeşin Gundi pale jot karu dilgeşin Lisse cihan kakerin dünmeşin Gundi pale jot karu dilgeşin Dina beni bedenge başın Dina beni bedenge başın Emin şöyle senci bana söyleşin Emin şöyle senci bana söyleşin Yekun Digi cenga hebunu tünebun Jibona azadi seyekun Digi cenga hebunu tünebun Jibo seyketini jibo peşreçun Jibo seyketini jibo peşreçun Meni kada hılda ana serpadun Meni kada hılda ana serpadun Zanane, Ligi Ketvara Seyhildane, Jibonama Ketvara Zanane, Ligi Ketvara Seyhildane, Hizmeti adam bile dişyane, Hizmeti adam bile dişyane, Meni bana hılda ana sarmadı, Meni bana hılda ana sarmadı, Meni bana hılda ana sarmadı, Meni bana hılda ana sarmadı. Her bir cicvere em vek navenda çanda Mezopotamya'yı efsu uçar salaye emli berxwe didin u evçen salaye ji em dixwazin ku em pîrozbahiya xwe bikin lê her tim tê asten kirin vê heftiyê jî dîse hevalekî di nav me de hate girtin em dibêjin ku ti carî wê nikaribin hem sevta me, gotinên me, çanda me nikarin bidin sekinandin win tev ser serê me û ser çavê me re hatin. Hatun korten hediye geç bu dile tabi azade Ümmeşin gül gıdın van hatun korten hediye geç bu dile tabi azade Azade karu karu azade malu hal azade varu ben azad
bune heva Stran bune diyar azade Şerri wan pe goheme Kevok bune heva Stran bune diyar azade Azade gula geç Azade wari khosh Azade gulistan azad Azade gula geç Azade wari khosh Azade gulistan azad Orevan vek agire hatın merizgar gün hatın meşiyar gün azade Orevan vek agire hatın merizgar gün hatın meşiyar gün azade Azade ahame azade alame azade rojame azade Azade ahame azade alame azade rojame
جديد نقشي Meşin berbe azadi çekkame düllemeye verin çalaki Fayedim meşin berbe azadi çekkame düllemeye verin çalaki Afadı kenedi xoser ya demokrati em dehonun evinin niferi mayi Afadı kenedi xoser ya demokrati bin meşaşın u civanın berbe ronahi berbe ronahi Ronahi Em jî vê
یاری شهیدین کردستانی دکن چپکن مج بوی شهیدین نه
Adegel
re Selam civan re Selam agiri sarı dama Kurdistan re Selam civan re Selam civan re Selam agiri sarı dama Kurdistan re شوا و چاوا در باست بین از بیم دنگی و هندک هات شوا و چاوا در باست بین
جین بکن همو جیهان دست
بك ولا تخوجين بك همو جهان شقا إنسان بر عرض عزمان دا هم شرعاني شيرن سواسو درسنده نقشوني ينان سر عرضي كردان دا هم سوزو پیمانن İkrara merdanda hem sözü peymanı İkrara merdanda جارانم در خستن بارا بارvan رومیان ام bunu Şeyh Bedrettin o halacı Mansur İran sercudi da bun mürşidi insan İran sercudi da bun mürşidi insan şehidim servere çar aliye Kürdistan tirinem tirişim همو جهان تیرنم تیرشن رانی کن همو جهان اون سپار تاکوس نگه به هزاران رفور بلامپون چار پرچین کردستان تمکن تمکن تمپازی محمد ام بوده پسیدی شورشا انسان دا ام بوده علم و irfan ikrara insanda Kurdistan'ım dersim o botanım Serhadu Behdinan Amedu Berzan'ım Munzuru Dicle'me Kaburu Ferhat'ım İro ser arara Galide insanım İro ser arara Galide insanım Şimmerin ander kıstım Yekkeji yantamın her bizi bir hezaran seroke geldimin her bizi bir hezaran seroke geldimin bu çekuvara saktan bir hezaran şiirin teyrin bazın şerfani Kürdistan çinkune ve akıran çinkune bir şehidan Rakırın Allah sor, Danil tefti cihan Rakırın Allah sor, Danil tefti cihan Rakırın Allah sor, Danil tefti cihan Rakırın Allah sor, Danil tefti cihan
Brای همی آشتی دو خوازم
برشم راب میلانه روز روزامیه روز روزامیه بودین و رجبر روز روزامیه همی دولته Sonsur vekir her ali sorgir mizgin ya hoşe jmer diyari ki riya şoreşe emzu hüşyargir rabim bilane rozo zameye bu sonsur vekir her ali sorgir mizgin ya hoşe jmer diyari ki riya şoreşe emzu hüşyargir rabim bilane rozo zameye roz rozameye Bundino rejber roz rozameye hemmi prolete Her kişi jwere Salvegera Nçm'Ê hezar carî pîrozê bu xatirê we Biçimizin we hunermendên navenda çanda Mezopotamyayê hevala hûn ji govendê têr bûn heta newrozê prova bikin gelek spas ez ser navenda çanda Mezopotamyayê ji bo xebatkerên navenda çanda Mezopotamyayê ji bo ew kesên ku ji bo çand û huner û zimanê Kurdî bi dildarî vî karî dikin vî milî vî karî li danê ser milê xwe spas dikim. Şeva û bimînin xweş.